guhdarên hêja û delal. Ev dîroka me li ser xirneqî ye. Ev dîrok jî dihat gotin, dibe ku ankan nemabe, ew jî di zebareyan de. Zebare çi ne? Yan palûte. Wextê xelkê pevre, ka hûr dikirin, ka dikişandin, yan kirpîş dibirîn, ew kareya keçî xor tev de têde beşdar bûn. Divir de em ê bilerin bêkanî evî xortî evîndar û xirneqa xwe çawa kirin li jev. Xwendevanên birêz û rûmet, ev dîrok li ser destaran tê gotin. Lê tê de dabaşa bûk û zavatî û evîndariyê tê kirin. Çawa tê zanînê di vê dîrokê de keç û xor dixwazin herin kayê bi hevdûr e. Lê xuyayê kadîn dûrî gund û êlê ye. û ji eşq û hizkirina hev paxab û tatêla dikin ku hingî hevdû hembêz dikin û xwe di nav wê kayê de vedgebêzin ditirsin ku loda kayê bi ser wan de bêxwarî. û ji milekê dîtir ve jî piştî ku baş hevdû begem dikin yanî hevdû teecîb bînin û sozê nû şûkirinê yanî êzewacê din hevdû piştî dirûna dexil û paleyê qene di hingî de dest firehî û xêr bê. Lê mixabin xuyayek û teyrokê li dexil xistiye û ew deber hemî bê derdê verastî kiriye. Lewra ev dîrok berf baranê û teyrokê hemî nîşan dide ku bi ser dexlê bavê de hatiye û ew bûk û zavetî tenê weke xewnekê maye. Ev dîrok jî di ber destê re tê gotin, yek dibêje û ya din lê vedgerînin û carna jî ev dîrok di govenda cî tê gotin, lê bi xwe di koka xwe de li ber destaran tê gotin. Dika em ê binêrin bê evî xortê evîndar û xirneqa xwe çi hewl dibêjin. Dibêjin weyla xirneqî, xirneq nemayê heyla xirneqî, xirneq nemayê raje silka xwe, dame her nekayê raje silka xwe, dam bişnekayê kadîn bilinde, wê bi ser me dayê û kadîn bilinde, wê bi ser me dayê gundê me dûr e, bi hewharê nayê eşîrî dûr e, bi hewharê nayê bera nehata, tava terezî û bera nehata, tava terezî bera nekiriba, li dexilê xerezî û bera nekiriba, li dexilê xerezî li ber serê kêwkî, bihêna nergizê li ber serê zavî, bihêna nergizê. Ew nergiz, ew xirneqa wî ye. Bera nehata, tava teyrokê û bera nehata, tava teyrokê bera nekiriba, li dexilê dihokê û bera nekiriba, li dexilê dihokê li ber serê kêwkî, bihêna bîyokê li ber serê zavî, bihêna bîyokê bera nehata, tava berfê û bera nehata, tava berfê û bera nekiriba, li dexilê bavê û bera nekiriba, li dexilê bavê li ber serê kêwkî, bihêna gulê li ber serê zavî, bihêna gulê û bera nehata, tava baranê û bera nehata, tava baranê bera nekiriba, li dexilê letanê û bera nekiriba, li şewla letanê li ber serê kêwkî, bihêna rîhanê li ber serê zavî, bihêna rîhanî. Guhdarên hêja û delal em ê hinekî çend gotina were şirove bikin. Weyla xirneqî. Gelo xirneq çi ye? Xirneq yan jî xirnik. Xirnik çêlîka keroşkê ye. Çêlîkê keroşka gelekî bedew û spehînin. Yara xwe pê nimandiye. Dibêjî dexlê letanê. Gelo letan çi ye? Letan mezargehekî yanî ziyareteke hemî darin û fireh e. Dikeve herêma Mêrdînê li ser xetê ji Amûdê ve xweşxuyayê, di dîrokên Kurdî êkem de hemî rewş û salixên welatê wan û ew heyîndeyên ku li derdorê wan nimandine.